Li ser kuştina serokê Baroya Amedê Tahîr Elçî re ji 2 hefteyê zêdetir wext derbas bû. Lê heta niha 2 kes wekî gumanbar nehatine lêpirsînkirin. Serdozgeriya Amedê 25 çekên polîsên ku li ciyê bûyerê bûn desteserkirine. 26 polîs jî wekî şahîdê bûyerê guhdar kirine. Lê hemû polîs dibêjin me tiştek nedîtiye. Parêzer dibêjin dozgerî lêpirsînekî birêk û pêk nameşîne. Dökümcüler sokak ve derade me polisek tespit kiriye. O ev polisa me dayı savcılığa dozgeriye le mıxavın ev muameleci droşunde. Hati kirin o pişti droşunde jî ifada via veku şahit hati girtin. Yani ne veku suçlar hati girtin. Parêzerê malbata Tahîr Elçî jî di wê baweriyê dene ku kuştina Tahîr Elçî kuştinekî siyasî ye û dewlet kujeran nas dike. Devlet de bu xwasta, yani dozgeriye, hêzên ewlekariye, daxwazeke wa xwe tebiya heya niha, yê kujerê Tahîr Elçî derketa holê. Ev kuştinek polîtîk e, herkes vedibîne. Ji ber vê qasê jî dozgerî kujerê Tahîr Elçî naderexîne. Piştî kuştina Tahîr Elçî, odaya Elçî ku têde xebatên xwe yên parêzeriyê dimeşan bêxwedî ma. Bi dehan dosyayên dozên kuştinên kiryarnê diyar jî di refikên vê odayê de ne. Parêzerên Tahîr Elçî dibêjin 25 polîsên ku li ciyê bûyerê bûn divê ne wekî şahidên bûyerê, wekî bersuç bêne lêpirsînkirin û darizandin. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.